Parêzgarê Hewlêrê Ümit Xoşnav di çarçoveya forma aştî û azadiya civakî de serdana bajarê Amedê kir. Ev rojî hin hevdîtin bi partiyên siyasî yên li Amedê kir. Xoşnav di destpêkê de serdana AK Partiyê kir. Ji alî serokê AK Partiya Amedê ve hat pêşwazî kirin. Di kombinê de behsa pêvajoya aştiyê hat kirin. Lê pêman baş bû hem serdaniyê wê berêz bikin, tekîd li pêşveçûnî pêwendekarman bikênewe. Gelek keyf xweşî dibin rojek şan diçî êwa serdanî Herêmî Kurdistan, serdanî Hewlêrî paytexit bikin û ew proseyeke hişa babetî proseya aştî li Tirkiye bi nisbet ême wekû Herêmî Kurdistan babetێkî zor zor giring e. Hemû katek li destpêkirdinî proseya aştî li salanê rabirdûş bi taybetî Serok Mesûd Barzanî zor zor piştîwanî lê dike. Cenabî Serokê Herêmî Kurdistan Kak Nêçîrvan piştîwanî lê dike. Cenabî Serokê Hikûmet Kak Mesrûr Barzanî piştîwanî li proseke dike. Ema hîwaman waye ke ew proseyê serkewtû bîtin. Birêz Serokkomar îradekî xurt li dar xist û birêz Baxşerî jî ana şîrîkê me ye îxtîdarê em bêjin. Xwedê kêmaniya her de jîne de ji bo ku ev huzûrsîziya navbêna van biraya dehî rabe biqede ev hêstirê çavê dayîka bi dawî werin zêde îradekî xurt li dar xistin û bi vî rengê heta niha jî wayê xweştir dimeşe û di vê têkiliya han da münasebetê Kurtin jî takîb dikim bi birêz Serok Barzanî re jî Mesûd Barzanî re jî şêbûn selav û rêz ji wan re jî bir mala Seyda em ji wan re dibên mala Seyda bir yanî çavê me de cîwan mala Seyda ne silav û hirmetê me zêde zêde ji wan re bêjin em pêşkêş kir me wasita we jî ew jî hêzekî yanî destekekî xurt dan vî bêjin pêvajoyê ji bo sulh û selametê. Parêzgerê Hewlêrê piştî AK Partiyê serdana CHP kir û bi parlamenterê CHP re kombîne kir. Ji wir jî derbasî Dem Partiyê bû. Walî ji aliyê hevserokên Dem Partî û hevseroka Şaradariya Bajarê mezin ve hat pêşwazî kirin. Li vir jî piştgiriya Herêma Kurdistanê ji bo aştiyê hat vegotin. Dem Partî jî kêfxweşiyên xwe anîn ziman û gotin hatina waliyê hêz dayê wan. مديكو يعني حقيقة امتنين يعني وقتكو امتين هندهر ام هيز جهر دقري او دبيع ايش ما حمية هيك يا بلكي هنا كي درباسي ده بوبا اما هي دوام دكه ياجي هي ام تبهرا دوام دكن يعني هي قال كرت كو باش بسر نكه آزاد نبسه حمو جهر تسيد ببنابه يعني شو قاجي ام بيجن ام دناوا يعني هذه كم بارچeki Kurdistan'e belci ام تيساجي دبي سري تبيش ise مليم ديشي مليم بيش ise هوالا من ستيوي ديشي يعني ام تف وقت بارچeki yani ام تف جهب تأثير دكرين Piştî kombunan hevdîtinên waliyê Hewlêrê li Amedê bi dawî bû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.